Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyoya Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoya Teze ji bajarê Moskowayê ez Bêla Storkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftî carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên hêja, roja 27 Tîrmeha borî di merasîmeke gevre de parêzgehê Lalişê ku pîroztirîn parêzgehê Êzdiyan li teweya cîhanê ye, Mîr Hazim Tehsîn Beg ji aliyê Civata Ruhanî ya Êzdiyan ve û ji aliyê Binemala Mîrava weke mîrê nû yê Êzdiyan li Kurdistan û cîhanê hat hilbijartin. Bawa Kaniya Spî hat morkirin, bi cil û bergê mîrtiyê mîrê nû derkete ber gel û sonda olî xwar. Mîrê nû yê Êzdiyan piştî derbasbûna heft mehan ser koça dawî ya Mîr Tehsîn Beg hat destnîşankirin. Lê roja çarê Tebaxê 2019 tenê piştî rojekê ji pêncamîn salvegera jenosîda Êzdiyan Şengalê li Merazgehê Şibêl Qasim 20 kes ji Êzdiyan û çend serok eşîrên Êzdiyan civiyan û kesek bi navê Nayîf Dawûd Silêman Beg wek mîrê Êzdiyan destnîşan kirin. Helbet jî ev yek nakokiyan û dubendiyê dike nava civata Êzdiyan. Ev yek ne ji bo berjewendiyên Êzdiyan û çareserkirina pirsgirêkên wan e. Lê ev alî û hêzên ku mîrekî din ji bo Êzdiyan destnîşan dikin, dizanin derbeya xwe li ku didin. Tenê meseleya mîrê Êzdiyan mabû. Armanca wan e siyasî ye ku nirxên mîrtî, yektiya gelê Kurd û nirxê sîmbola yekbûna civaka Êzdiyan biruxînin. Ji xwe piştî koça dawî ya Mîr Tehsîn Beg hin nakokî di nav malbeta Mîr de û di nava civata Êzdiyan de derketibûn holê. Rexne kirin tiştekî normal e lê ev çend roj in kampanyeke qirêj derbarê Mîr de berdewam dibe. Nav hinek komên Êzdiyan gotinên bê marîfet, sivik û bê exlaq têne gotin. Ev şaşiyeke mezin e û şerma Êzdiyatiyê ye, dibe her tişt çarçoveya maqûltiyê de be. Piştî jenosîda li dijî Êzdiyan, nakokiyên di navbera civata Êzdiyan de kûrtir bûn û dengên cuda derketin holê ku bi nêrîn û şiroveyên cuda li pirsgirêka Êzdiyan û Êzdîxanê dinêrin. Mixabin nêrînên pareke ji wan kesan ku dibêje Êzdî neteweyek bi serê xwe ne û ne beşek ji neteweya Kurd û gelê Kurdistanê ne û dibêjin Êzdîxan welatekî ji Kurdistan cuda ye, ew jî piştevaniyê şine hêzên siyasî Îraqî û Kurdistanî dibîne. Di nava nakokiyan re hêzên siyasî û leşkerî yên cuda jî xwestin cihê xwe li Şengalê bibînin û Şengal ji bo hesabên xwe yê leşkerî û aborî û siyasî dê bi kar bînin û gelek caran ser hesabê Êzdiyan armancên xwe yên siyasî pêk tînin. Elbet jî ne ji bo berjewendiyên û çareserkirina pirsgirêkên Êzdiyan dixebitin. Di vê qonaxa nû de ji bo ji nû ve avakirina deverên Êzdîxanê, Hikûmeta Kurdistanê tevî astengiyên ku ji aliyê welatên herêmî û Hikûmeta Îraqa Federal heye, pirsa herî mezin ev e ku nêrîna civata Kurdistanî li Êzdiyatî û Êzdiyan were guhertin û Êzdiyatî û Êzdî mîna pareke kesiyatiya Kurd ya resen were qebûlkirin û rêzgirtina Êzdiyatî û nirxên Êzdiyatî were kirin. Serkeftina Kurdistanê bi serkeftin û azadiya Êzdîxanê ye, ev yek bi dubendî û kûrkirina nakokiyan çê nabe. Ev jî berpirsyariya her Kurdekî û Kurdistaniyekê ye, divê ser vê yekê karên baş were kirin. Belê, civata Êzdiyan piştî heft mehan, pey vefata Mîr Tehsîn Beg, pirsê wî Hazim Mîr Tehsîn Beg, parêzgehê Laliş li qezayê Şêxan, di rê û rismekê de wek mîrê nû yê Êzdiyan û serokê Encûmena Ruhanî ya Êzdiyan destnîşan kir. Borcî her Êzdiyeke dilsoz e, biryara civata ruhanî ya Êzdiyan û binemala mîran bi rêzdarî bi qedir hurmet bigire ber çawan. Hazim Begî di sala 1963 de Bahadirî bajaroka Duhoka bajarê Herêma Kurdistana Îraqê çêbûye û ji sala 1989 vir de ji ber ku bavê wî li Almanyê bû wekîltiya bavê xwe li Îraqê dikir. Hazim Begî ji Fakultiya Çandinî ya Zanîngeha Bexdayê xwendiye û di sala 2009 de Meclîsa Herêma Kurdistana Îraqê demekî parlamentarî kiribû. Mîrê nû yê Êzdiyan gotarekê de ragihand, Pêwendiyên me bi pêkhatayên din re baştir bikin û bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê re kar ji bo awedankirina û xizmeta zêdetir ji navçeyên Êzdîxanê re bikin. Bi kesayetiyên olî û rewşenbîrî yên Êzdiyan me karî bigihîjin vê rojê. Ji îro ve wek mîr di xizmeta Êzdiyan de bibim û encûmanekê dadmezirînim û zêdetir ji 60% ji Êzdiyê Şengalê li xwe digire. Guhdarên ezîz li gor agadariya di roja çarê Îlona îsal Hewlêr paytexta Herêma Kurdistanê merasîma fermî bi amadebûna saziyên hikûmetê û rîspiyan û kesêtiyên olî û oldarên Êzdiyan va dest merasîma pîrozkirina yanî danîna mîrê nû yê Êzdiyan dê birêva biçe. Ji bo vê rojê gelek mêvan hatine dewetkirin. Di nava mêvanên dewetkirî de endamê Federasyona Navnetewî ya Diyasporayên Kurdan ya Kurdên Sowêta Berê, serkarê Rêxistina Dostaniyan Kurd û Rûsan Memê Mamoyî jî dê wê cihê xwe bigire. Îro mêvanê bernameya Civak û Siyaset yek ji beşdarvanê merasîma dîrokî Birêz Memê Mamoyî, kurê nivîskar û lêkolînerê Kurd Birêz Ezîzê Cewo, Ezîz Mamoyan e. Memê Mamoyî yek ji pêşmergeyê xwebexş yê Kurdistanê ye, her wiha berpirsyarê hêza Agirî ne ku li cenga dijî terorîstên DAIŞ'ê û parastina axa Kurdistanê de ked daye. Îro jî birêz Memê Mamoyî pêşmergeyê û hergav amade ye di nava hêza çekdar û canfîdaniyên Kurdistanê bergiriyê li Herêma Kurdistanê bike û her û her nimûneyê qeyremaniyê li şerê dijî terorîstên DAIŞ'ê nîşanê hemû cîhanê dide. Birêz Memo Mamoyî re ji stûdyoya Radyoya re teze li bajarê Stavropolê ya Rûsyê em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be birêz Memê, gelek spas ji bo beşdarbûna cenabê te di berdewamaya civak û siyaset de. Zor spas xwişka Bêra, silav û rêz bo we karmendên Radyo Riya Teze û her wiha serkeftinê we û karê xebatê we re dixwazim. Spas. Birêz Memî tu dikarî xwe ji bo radîgdarê Riya Teze bidî naskirin. Memî Mamoyî kî ye, ji kî derî ye, ji kîjan malbetî ye, yanî dibistan li kî derê xwendiye, xwendina bilind ku dest daniye, kerema xwe radîgdarê me re bêje. Ez Memê Mamoyî ji dayik bûme 1972 da 15 Noyembêrê li Pampa Kurda. Malbateke rewşenbîr, navê kalkê min Cewê Emer, Cewê Emer di temamiya jiyana berzariyê ve derbas kir. Belê. Her wiha jî te berzdarê şerê cîhanê duyemîn bibû. Belê. Yanî ez karim wiha bêjim îro gihîştandina min î vê astê ked û emekê wî ye piranî. Bi terbiyekirin û mezik. Kirinê divê her darek ser koka xwe şîn bibe. Bahar bikin çabayê bapîrê min e. Min em di ça gunda bûne sê çar sal gunda man. Piştî wê em derbazê Rewanê bûne, Êrêvanê. Li Êrêvanê dibistana navîn min xilas kiriye. Dibistana navîn piştî xilas kiriye de min kaxazê xwe dan bo Vîşîvayênê Akademya. Piştî wê em derbazî Almanyayê bûn. Me xwendina xwe li Almanya berdewam kir. Akademiya Leşkerî gelekî hêz û di warê zanistiya leşkerî de em ez gelekî kûr kirim pêşxistin. Sal nîvek derbas bû, Sovyet berpilweşandinê de bû. Leşkerê Rojava yê Sovyeta berê di paş de vekişandin em hatin Ukraynayê. Li wê derê Ukraynayê jî me berdewam kir, Ukraynayê jî me berdewam kir Ivano-Frankovskê. Lê mixabin isa hatibû standin, wextê Sovyet hilweşiya hema her kes diçû welatê xwe, dixwast bon xizmeta welatê xwe bike. Lê ez ça Kurd, statusa me li welatê me ji ber ku em dayikbûnê li Ermenistanê bibûn, yanî em ortê de mabûn, em ku de herin ça herin. Bi îzin dan min ez vegeriyam Ermenistanê. Ez çaxê vegeriyam Ermenistanê, ez li Ermenistanê rastî Wekîl Mustafayê hatim. Belê. Rehma Xwedê lê be. Wekîl Mustafayê destê nodiyekê salê bû, dest bi kar û xebatê Kurdistana Sor dikir. Pêwendiyê wî hikûmeta Ermenistanê re hebû û got em diçin Laçîn û azad dibe, em ê Laçînê, em ê Kurdistana Sor elam kin, me re kadir lazim in û gelek rewşenbîrê me weka Tosnê Reşîd, Şerefê Eşîr û cimeta dinê ki pê re bûn. Wê demê hinek miqabil bûn hinek na ji ber siyaseta Ermeniya. Ez jî cehalek bûm, min zêde di kûraniya xwe siyasetê de û ewê de fehm nedikir lê agirê hezkirina welat û welatparêzî dilê me de weka şewqekî dida. Hemên wê demê de jî hinek hevalên Partiya Karkerê Kurdistan wir bûn, hatibûn, kar û xebatê xwe teze dest pê kiribûn kar bikin. Piştî em derbazî Laçînê bûn, çaxê rewşa Laçînê dît wekî Laçîn siyaseteke qirêj tê meşandin wekî Laçînê de îmkan nîne merî gav bavêje. Eva lîstikekî Ermeniya ye. Ermenî vê derê de aqasî merî hatine kuştin, mal hatine wêrankirin. Ji bona pêşberî kamoya dinyayê perde bikişînin bêjin me nekirî Kurda heqê xwe bistînin. Min heyanî va tişta min cimatê re jî wî çaxî got. Ez te rast bêjim ez wê derê dilreş bûm ez hatim Êrîvanê min nexwest ez qet bimînim jî. Dubare carek dinê ji Rûsya gazî min î leşkerî kirin. Yanî ez bona vegerim. 1993 salê ez bo serxwebûn û Kurdistanê ez tev refê gerîla bûm. Li wê derê her kurdekî bo xizmeta welatê xwe em çûn. Ez heya 1909 salê beriya girtina Abdullah Ocalan li wê derê şerê tekoşîna netewî me dikir. Piştî girtina Abdullah Ocalan û sîstema pkk hat guhartin û pkk got em demokrasiya Tirkiyê dixwazin û Kurdistan bo behsa Kurdistanê nakin em dixwazin nava Tirkiyê de di demokrasî bijîn. Ez jî min got min got ez bo demokrasiya Tirkiyê nehatime. Ez ji bo serxwebûn û azadiya Kurdistanê hatime. Xeberdan navberî me de çêbû. 2003 salê ez ji nav refê wan qut bûm, ez vegeriyam Rûsyayê. Rûsyayê piştî wê zewac û kar û xebat dîsa jî min dest ji karê xwe berneda. Ji ber ku xwendina min ya bilind bû, ewra kaxazê min di hikûmeta Rûsyayê de hebûn. Piştî vegerandina min ê Rûsyayê, min di komaleke bi navê Mîdya vekir û dostaniya Kurd û Rûs, Aras. Di vê derê de em dixebitîn me tiştekî bo Kurdê me yê taybetî herêma Stavropolê de bikin. Piştî karesata Şengalê û bangawaziya birêz Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistan, xîreta min nekişand, ez rabûm min zarokên xwe hiştin û ez jî weka ewladê wî miletî rabûm çûm tevlî refê pêşmerga bim û kar û xebatê xwe karibim xizmeta miletê xwe bikim. Lê ez niha kurtayî tiştekî bêjim, wextê çûyîna min ê Şengalê û got Şengal firotin, Şengal nizam çi kirin, di serê min de gelek nakokî çêbûn. Kekê Memê, kengî tu gihîştî Şengalê, kîjan salê? 2014 salê piştî karesata Şengalê 20 roj derbas bû, ez dî de 20 roj derbas bû ez gihîştim Kurdistanê û li Kurdistanê re min dest pê kir hewl bidim wekî ez derbasî Şengalê bim. Di navberî çend roja de ez bi helîkopterê û bi alîkariya mirovayî gelek derman û xwarin û xurek jî me ew jî bi pê ve gi derbasî Şengalê bûn. Di Şengalê de Şengalê de min cem Qasim Şeşo û cimeta partî ya Partiya Demokratê Kurdistan ji Wezareta Pêşmerga Emîd Simê li wê derê bû. 2014 salê li Çiyayê Şengalê li gel wan bûm. Me gelek çalakiyên çekdarî pêşberî DAIŞ û êrîşê DAIŞ me li wê derê de şikênadin, taybetî ber ziyareta Şerfedîn. Kekê Memê tu wê derê bûyî te bi çavê xwe dît rewşa zê Şengalê yanî çawa çêbû, gunekar kî ye, sebeb çi bû kerem bike. Gunekariya wê yekê berê her tiştî ew Kurd bûn. Berê her tiştî nasnama Kurdî ser wan bû. Yanî bona wan ferq nedikir eva Êzdî ne yan Sirman in yan Xirîstiyan in yan çi in. Ji ber ku sîstêma DAIŞ, DAIŞ xwe xwe sîstêmeke dervî mirovayî ye. Ne dîn heye ne mezheb heye. Yanî bi wan re kereseta Şengalê jî aha merî kare formûle bike. Sebebê wê nehazirbûna pêşmerga bû. Û berpirsiyarên pêşmerga yê li wê derê wekî wê wê demê hazir bû û dixapand û digot ez aqas qewat im li wê derê bi xaxa xwe xapand û nikaribû êrîşek wisa dirinde pêşwazî bike. Sebebê wê dida jî DAIŞ çekên herî modern, herî pêşketî yê wekî ji Amerîkayê diketibû di destê Amerîkayê dabûn Îraqê, hikûmeta Îraqê di destê DAIŞ de hîşt ji Mûsilê de û pişta xwe da çû Baxdayê. Bi wan çeka êrîşî Kurdistan hat kirinê. Pêşberî wan çek û tang û topê wan jî sekinandin zehmet bû. Ya sisiya jî di şerê psîkolojî de hat meşandin. Şerekî psîkolojî ça wana berê ragiyandinê xwe de hewl didan meriya dikujin, seriya dibin. Bejnê wan bilind in û nizam çi ne, yanî issa kiribin bi psîkolojî jî tesîrekî xwe ser civakê dine. Ya çara, Kurdê me yê Êzdî li wê derê taybetî gundê Koço hûn zanin wekî sisê heyşt kereseta Şengalê çêbû panzdeh mehê jî roja gundê Koço bi nîva kokê ve rakirin. Gundê Koço jî gorî agayê me em çaxê gihîştin wê derê Ahmet Caso heye navê wî Ahmet Caso bûye ew jî kuştine. Ahmet Caso berê xwe xwe pêwendiyê xwe hikûmeta Beas re hebûye. Ew hikûmeta Beas esker yê eskerî bûye îca vê carê bûn DAIŞ. Evana telefon jê re dikin dibê dest xwe cihê xwe neleqin em karê me we naketiye hûn navberî me we nakolkî tune male xwe de bin zirar nagihîje we ez xwe xwe garantî dikim û Ahmed Caso û Êzdiyê li wê derê dixapînin tên di sê roja dora gund û wî gundî digirin û çekê wan berekê we wan distînin û paşê roja sisiya qîza milekî de Parve dikin, jina milekî de, zaroka milek de, mêre jî ber çavê jin û wan zara gişta dibin û dikujin. Sebebê şikênandina DAIŞ ya herî sereke wekî ez aha mor kim, wekî Wezareta Pêşmerga temamiya rêxistinên Kurd bêtifaq bûn û bêhazirî bûn û vê êrîşê re hazir nîbûn. Yanî eva tiştekî xwezayî çêbû, êrîşekî hat û plan tê bijî taybet isa girtine, Şengal firotine yan tiştek kirine, eva tiştekî xwe re derew e, bi devê dijmin xeber didin. Yanî hûn zanin wekî dewleta Hîtlêr hat heya Moskovê çima temamiya Sovyetê gi xayîn bûn, gi firotin. Paşê êrîş kirin heya Berlînê çûn. Her wiha jî Şengal isa çêbû. Şengal Mesûd Barzanî ez xwe da beşdarî şer bûm, me li wê derê hêzeke dirûst kir, bin rêberiya Laqê Şêxan da berpirsiyarê wê Elî Ewnî, rametiyê Doktor Silêman, Loqman Şerefanî, ez û hemû karmendên Laqê û miletê wê derê me hêzeke xwebexş çêkir, Hêza Agirî û Hêza Pilingên Sor. Ew hêz çi cara derbe nexwar ji dijmin, derbê mezin dijmin da. Ji ber ku me çi dikir? Me eskerê xwe, pêşmergên xwe me perwerde dikir, me hazir dikir û me stratejî û taktîka şerê garê nîzam çi ye me cimetê re dida agakirin. Demeke kurt da, demeke kurt da ez aha karim bêjim, bi alîkariya hêzên ewlekarî yê derva, taybetî jî hazirkirin perwerdekirina pêşmerge va, Pêşmerge hêzekî bi qewat girt û carek din ê êrîş kirin hûn zanin berçav e birêz Mesûd Barzanî got ez ê Eyda Êzdî de Şengalê vegerînim eynî ser sozê xwe sekinî wextê azadkirina Şengalê de em xwe xwe hazir bûne remetiyê Doktor Silêman Şehîd Doktor Silêman riya Mîna alxama vekir û bi hêzên pêşmerge û bi sedan jiyana pêşmerga me ji xeteriya teqameniyan me parast û Şengal jî hat azadkirin. Her çiqas ez dizanim gelek radîkdarên me nizanin û cenabê te general e, tu şervanek profesyonal î û berpirsyarê hêza agiriyê hêjka jî te got, ev helwesta te ya ji bo leşkerî çawa peyde bû, tiştê ku ser te tesîr kir ji ku tê û tu kengî tu bûyî general? Berê her tiştî rutba herî mezin pêşmergetî xwe ye û xwebexşbûn e. Lê rutba generalî bi emrê cinabê serok ya bo min û bo Doktor Silêman derketibû. Beriya şehadata Doktor Silêman sed mixabin Doktor Silêman şehîd ket. Mîn pê de teqiya. Ew ew nebû. Em xwe xwe îro jî wek em ça şoreşgerek, ça xizmetkarekî miletê xwe dibînin. 2016 salê biryar hat girtin. Yanî heta roja îro tu pêşmergetî dikî. Heya roja îroyê jî em aktîv pêşmergetiyê dikin. Hêzê xwebexş yê heyî îro jî berdewam in. Hêza Agirî îro jî li Sengera da pêşberî DAIŞ çat pêşberî dijmina çeper girtiye li rexê Başiq û Bazan serwêriya wê niha dike Loqman Şerefanî û taybetî jî em xwe xwe înstruktor yanî muderibê perwerdekirina leşkerî ne. Dehan perwerdên leşkerî di aliyê me de hatine hazirkirin û ez karim bêjim hezara pêşmerge me perwerde kirine û berî pêsîra dijmin dane. Xwişka Bêla, pirsa we sereke ya bo welatparêziyê û bûyîna min î pêşmerge yan jî şervanê miletê xwe, ji ber ku biçûkiyê de rahmetiyê kalkê min digo lawo digo welat dayîk e, dayîk namûs e, yê neparêze bênamûs e. Rehme rehî kalkê te be. Namûsa herî mezin axa meriya ye welatê meriya. Eger welatê me azad bûya hûn bawer bikin ev fermanên 74 fermanê serê Kurdên me yê Êzdî hatiye kirinê yan jî temamiya Kurdistan dibên 74 ferman. 74 ferman gelekî hindik dibêjin ji ber ku. Fermanên em nikarin bîr bikin Geliyê Zîlan, em nikarin bîr bikin kuştinan komkujiya serê eşîra Barzan Barzaniya hatiye kirinê. 8000 Barzanî di nava rojekê de hatine. Em nikarin Helepçê bîr bikin, em nikarin deverê dinê bîr bikin, em nikarin Cizîra Botan, em nikarin Dêrsimê, em nikarin Mihabat bîr bikin, mihabat bi xiyanetê, yanî ew hêstên netewî tu bawer bike belkî gênetî gihîştibin min. Tu niha endamê Federasyona Navnetewî ya Diasporayên Kurdan ya Kurdên Swêda berê, serkarê Rêxistina Dostaniya Kurd Rûsanê, niha êdî cenabê te di nav xebatên siyasî de jî kar dike. Ji bo te kekê Memê kîjan diha dijwar e, yanî di warê siyasî yan meydana şer de? Baweriya hewe hebe li şer de çekdariyê de yanî eskeriyê de rehet e. Tu zanî dijminê te pêşiya te ye û tu hesabê xwe dikî ew hesabê xwe dike şer dikin û kê bi qewat ew jî ew dike. Lê di nava siyasetê de sed mixabin siyasetê de ez dixebitim îro jî heley hîn dibim dixebitim çêkim. Belê. Siyaset tiştekî isan e, helayê hiqûqî yanî yurîdîçskî hiqûqî îro jî pirsa miletê Kurd di navnetewî de pêş de nehatiye kirin. Statusa gelê Kurd di navnetewî de di warê siyasetê de heya niha nehatiye naskirin. Mesele Bakurê Kurdistan pirsa Kurda tune. Erdogan dibêje pirsa me Kurda tune, pirsa me terorê heye. Pirsa we Kurda tune madem kî teror, teror sebebê wê çi çêbiye? Teror kê çêkiriye? Yanî pirs nayê dayînê. Di warê ez vê pirsê ser vê pirsa we de xwişka Bêla ez dixwazim bêjim wekî îro hemû partiyên Kurd de, hemû hêzên siyasî yê Kurd û hêzên ça divê ev ê weka federasyon û weka ew gerekî taybetî bixebitin ser wê pirsa navnetewî wekî pirsa Kurda weka pirsa Palestîniya ça vebiye Bûye pirsgirêkeke di dinyayê de, pirsa Kurda bê çareserkirin. Eva di warê hiqûqî de. Ne ku Kurda weka hergav ça Lozan, ça Sêvêrs, ça evê dinê de xapandin û dubara hûn bawer bikin gorî nêherîna min niha dubara di Rojavayê Kurdistanê de, di Bakurê Kurdistanê de, di Rojhilatê Kurdistanê de, çi Başûrê Kurdiristanê de lîstkên herî mezin tê kirin. Ji bona wê gereke em xwe taybetî ji bona wê ez jî dixebitim xwe qewat bikim bona kêrî miletê xwe di vê warî de jî bê. Yanî hûn bawer bikin ji bo her çar parçeyê Kurdistan em hazir in weka federasyon û weka şexs em xizmeta miletê xwe bikin weka diaspora kurdên diaspora û taybetî jî em gerekî bîr nekin wekî kurdên diaspora taybetî jî kurdê Sovyetê yê sereke yê diaspora ne ewana Bûne parastina dergûşa nirx û rûmeta gelê Kurd. Kekê Memê, tu niha endamê Federasyona Navnetewî ya Diasporayên Kurdan ya Kurdên Swêda berê, serkarê Rêxistina Dostaniya Kurd û Rûsanê, niha êdî cenabê te di nava xebatên siyasî de kar dike. Ji bo te pirsgirêkên herî mezin yên diaspora me di nav civata Swêdan berê de çi dane gelo? Xwişka Bêla, em rastî jî pirsa diaspora pirseke geleke girîng e. Diaspor roleke girîng karin bilîzin ji bo rizgarî û serxwebûna Kurdistanê. Pirsa diaspora îro pirseke geleke girîng e. Ji ber ku pirsa diaspora taybetî ya Kurdê Sovyetê, yanî heger em îro û bangawaziya min hikûmeta Herêma Kurdistan jî heye, ji ber ku îro bihazbî nehazbî ewa resmî di dinyayê de tê naskirin û piştgiriya van sîstemên rêxistinên sivîl bê kirinê ji bo weka federasyonê weka yê dinê ji bona karibin derfetên vekin ji bo pêşberî asîmîlasyonê bigirin, pêşberî lîstikên dijmina li derva bigirin. Ev lîstika kurd û êzdî û nizam çi ê bavo yek di vê berê de gotine û mî pêxa bizin pêxa her kes ser emelê xwe. Kurd hene xirîstiyan in e ji tu karî bêjî ew ne kurd in. Yanî ev xeletî ye, ev şaştîk e. Xetera herî mezin jî, xetera herî mezin jî wekî kurd ber bi helandinê de diçin. Û îro gelek, gelek bawer bikin hal meselê wan ê ziman e taybetî. Zimanê meriya nîne, merî ça netew neyê naskirin. Zimanê kurdî gelek gelek ciya de zimanê kurdî tê hindakirin. Di wî warî de jî. Sahê dinê de jî ez gav pêngavên mezin dibînim wekî diaspor karin tesîra xwe hemû diasporên wekî ew cihê tê de dijîn wî welatê tê de dijîn gorî qanûn û şert û zirûfê wan dengê xwe bigihîjin hikûmeta xwe û piştgiriya welatê xwe yî dîrokî bikin. Yanî cenabê te ji bo xort û keçên Kurdan yên ku li dervayî welêt dimînin, ji bo ku tevlik xebatên karên polîtîk bibin, li gor mecalên xwe çi pêşniyaz dikî kekê Mehmet? Her bangawaziya me bo ciwanên me heye, gencên me yê diaspora, ev cihalê me yê li dervî welat dijîn, ewana berê her tiştî gerekî bîr nekin ev nasnama wan çi ye, zimanê wan çi ye, berê her tiştî. Heger karin xwe xwayî kin, kar û xebatekî bo miletê xwe, bo netewa xwe bikin bira bikin, heger na jî bira xwe xwendixwe û malbata xwe xwe xwayî bikin. Kar û xebatê herî mezin yê herî dijwar hûn bawer bikin xwişka Bêla, Dema pêş de wê ser milê wan cihala be. Belê, belê. Cihal pêşeroja me ne. Meha Noemberê de Moskova konferanseke ciwanên federasyonê bê derbas kirin. Ez hemû ciwanên me ser navê federasyonê bangawazî dikim, derfetekî heye beşdarî wê federasyonê bin, telefonên riya teze, gencê me yî dervî welat yê diaspora pêwendiyê xwe gelekî em teybetî dixebetin xurt bikin tev gencên me yî Kurdistanê. Hemû parçeyê Kurdistanê, Rojava, Bakur, Rojhilat, Başûr bona me firq nake. Hev re bin, hevdu hez bikin, kêmasiyê kal û bava ber nedin û ev siyasetê qirêj yê hizbê Kurda wekî dimeşînin bûye berê eşîretî, berê bi navê Êzdîtî, xwişka bêla Êzdîtî, Misilmantî, Xirîstiyantî em dixapîndin. Îro vê carê jî pê navê partiya me dixapînin. Me partî hene bûne makîna. Kuştina potansiyalê miletê Kurd. Van partiya siyasetê xwe yî qirêj gerekî destê xwe ji wî miletî bikişînin. Van genca bikişînin. Genca nexapînin. Çi heye rast. Xeta me tenê tiştekî ye. Bangawaziya me genca ra. Em bê Kurdistan, Kurdistan ne çar parçe ye. Kurdistan yek parçe ye. Qazî Mihemed divê 4 û 1 dike yek. Yek û yek dike yek, 4 û 1 dîsa dike yek. Xwe bêjin çar jî Kurdistan her yek parçe ye, yek parçê Kurdistanê ye. 10 parçe nînin. Ji ber ku rih jî gerek yek be, fikir jî yek be, zîhniyet jî yek be. Heyanî em nekin yek, em ê herin bi yek û yek. Ev jî gotinê Cîgerxûnê nemir e. Saeta te xweş, cihê kêfxweşî ye kekê Memê ku van dawiyan Kurdên diasporayên pir aktîv in û serkeftinê dest dixin. Çend dewletên Sowêta berî jî evledê miletê me weke parlamentarên van dewletan tên hilbijartin. Cenabê te jî got, şaredariyên bajaran de jî cihê xwe digirin. Fikra min her çiqas zêde evledê miletê me dewletên Ewropayê, Rûsye û dewletên din li ser postên bilind bên hilbijartinê ji bo paşeroja gelê me giring e û ji bo dengê gel bigihîje cîhanê devisa. Zanî di dinyayê de gotinek e, tu padşa bî, tu general bî, tu marşal bî, tu kî hebî berê her tiştî tu însan be, tu merî be. Niha kekê Memê ez dixwazim derbasî babeta mijara bernamayê me ya hîmlî bibim. Wekî cenabê te jî dizane ji xwe piştî koça dawî ya Mîr Tehsîn Beg Hine nakokî di nav malbeta Mîr de û di nav civata Êzdiyan de derketibû holê û wê demê jî gotûbêj çêdibûn nava Mîr de yanî û piştî heft mehan kurê Mîr, Pisê Mîr, Mîrê Rehmetî, Mîr Hazim Beg wek Mîrê nû ya Êzdiyan û Serokê Encûmana Ruhanî ya Êzdiyan hat destnîşankirin. Evî sonda olî jî xwar çawa pêwîst e. Lê mixabin êdî demeke kampanyeke qirêj derbarê Mîr de berdewam dibe û nav hinek komên Êzdiyan de gotinên bê merîfet, sivik û bê exlaq Têne gotin, tu çi dibêjî derbarê wê pirsê de kekê Memê? Heger hûn îznê bidin xwişka Bêla, ez aha bi kurtayî dikarim wiha bêjim, Bi rama Xwedê min Tehsîn Begê be beriya bimire min lê dît. Me lê berê ewraqek da îmzakirin bo çêkirina ziyareta Êzdiya li herêma Krasnodarê. Min ez mala Mîrî ve gelek ba çûyîn hatê min. Xwişka min axretê jî ji wê malê ye û wek ez zaroka wê malê, berxê wê malê me. Yanî ez karim wiha bêjim, hedê kesekî nîne berê her tiştî tevî pirsê mala mîr bikeve û êzdîtiyê bikeve. Êzdîtî olek e, ola ya ku gelek xwedawaniyê cara yekê bû derbazî yek xwedê bûye ew e êzdîtî ye. Ya dudu, ev edetê êzdîtiyê tu cerê tu cihî natine nivîsandin, evana jiyan dikin, eva berdewam in û hene. Mîr çaxê emrê xwedê giyanî Bi cê xwe ku be min re gotiye, min re gotiye û min jê re got mî dinya ye belkî tu nişkê ve sivê tiştek bû lê wê kê ew be got e Hazim şixul dike. Îro em nikarin. Ew ê wekî xwe gunehkar dikin jî bi rûtiyê dikin bi siyaseta Ermeniya, bi siyaseta Ermeniya, bi siyaseta Tirka, Ereba, Farisa dijminatiya milet dikin, bira hedê xwe derbaz nekin, hedê wan û bavê wan zêdetir e. Bira fitnê xwe jî ne nekin nav mesela Êzdîtiyê. Yanî bi rastî eva îla ji derbas bûye. Îro gelek meselê Şengalê jî sane. Şengalê de îro bûye merê drakonê deserî. Her kesî xwe kiriyê. Bi kê ketine? Wir bi dijmin a. Çima? Her kes berjewendiyê xwe digere. Ê berjewendiyê xwe here Ankarê de bigere, here Stenbolê de bigere, berjewendiyê xwe here li ew ê de çi bû Antalyayê bigere. Bi berjewendî xwe hatî serî çiyayê Şengalê çi digerî? Şengalê de kes tune. Erdogan li Ankarê ye. Me wek cenabê te jî dizane 20 kes ji Êzdiyan hine serokên eşîrên Êzdiyan kesek bi navê Naîf Dawûd Silêman Beg weke mîrê Êzdiyan destnîşan kir. Ewna yanî daxîniyê çepamaniyê te dibêjin zanî çi dibêjin mîrek Êzdiyan ku ji aliyeke siyasî ve hatibe hilbijartin ev qebûl nakin. Hilbijartina mîrekî din bo Êzdiyan di berjewandiya kê de ye bi nêrîna te û ez jî difikirim yanî tenê meseleya mîrê Êzdiyan mabû, neyarê gel dizanin derbayê xwe li ku bidin û armanca van çi ye gelo bi gorî te? Yanî armanc, armanc diyar e, armanc berê her tiştî dijminatiya dînê Êzdîtiyê ye, berê her tiştî ev ê vî tiştî dikin. Ya duda, ûris van re dibên samazvanê, xaxa xwe pêş xistin. Ya sisiya, gotinekî dijmin heye, Tu herî ser hîvê navê Kurdistanê bona serxwebûnê kar û xebat li wê derê wê bike wê bên wir jî dijminatî bikin. Belê belê. Îca ev kerr û nezanên me û xafiroşên me gelek bin bi siyaseta dijmin de bin siyaseta dijmin de vê parçekirina bi rê parçekirin bi rêvebirinê lîstikekî mezin dilîzin. No ev nayîf nayîf xwe xwe ne tiştek e. Yê pişt Pişta Nayîf hene van qewata gerek merî bê tesîr. Ew maryanêtkê wekî îro yê mîna Nayîf derketine meydanê xeber didin, hedê wan nîne û hedê bavê wan jî nîne. Û hedê bavê wan jî nîne yê wekî wê derê de yê pişta wan sekinîne. Yanî îro kurê vî miletî hene, xwayî xwedanê vî dînî hene, yê serê xwe li ser kevira danîne û bi şexsen ez 26 sal e xwişka bêla şoreşgerek im. Ez ê ça îznê bidim xwe wekî leke mala mîr bikeve. Destê mîr û mîr mîrê me ye û ez divêm hazim be gerek piştgirî pê kirinê, teybetî jî teybetî jî ev êzdiyê me yê Sovêta berê gerekê vî alî de çavê xwe vekin, hişyar bin, neyên lîstikên di van derewana Boxdan in, heger hûn tiştekî jî dixwazin bivînin, werin kerem kin Kurdistanê, çavê xwe bivînin, ça divê guhê xwe bibên. Kekê Memê çarê Îlonê cenabê te beşdariya meresîma fermî ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo pîrozkirina Mîrê Êzdiyên Ciyanê û Kurdistanê Mîr Hazim Beg dê pêk bê. Ji bo vê rojê gelek mêvan hatine dawetkirin. Ji aliyê Federasyona Netewî ya Diaspora Kurdên Swêda berê cenabê te dê wê beşdar be. Ji kerema xwe dereqa beşdarbûna xwe di vê bûyara dîrokî de ji me re bêje. Gorî agahiyê me çarê Îlonê ev mêrasîma mîrî pîrozbaya mîrî bê kirinê, xelatkirinên wê jê re bê kirinê û bi navê Federasyonê Navnetewî ya Komalên Kurdan Navnetewî ez şexsen ez diçim hazir dibim. Lê ez ça memê hazir nebim ji ber ku ez ê ça ber cawdariyê bikişînim ber Xanabê Kurdova, ber Hecê Cindîva, ber hemû rewşenbîr û zaneyên rama Xwedê wan be ku Apê Kinyaz îro hazir e Serokê Federasyona me Yura Nabiyê û Andamên federasyonê, rêveberiya federasyonê giştî yê wekî wê derê hazir bin. Ez ê ser navê wan li wê derê hazir bim û hûn baweriya we hebe bi coşekî mezin, bi dilekî germ em ê pîrozbaya mîrê xwe bikin. Mîr mîrê me ye, dînê êzdî jî dînê me ye, dînê netewî dînê kurda ye û em ça divê bi zimanê xwe dawê xwe Bangîniya xwe mala xwe dê tînin, em ersê xwe bi zimanê xwe xway dikin û hûn bawer bikin bira gijî bizanbin kurdê resen, kurdê êzdî xwe xwe ne. Kekê Memî niha dîsa pirseke siyasî dixwazim bidim. Hikûmeta Herêma Kurdistanê berî çendekî ragihandina kir ser şerê pkk û Tirkiyê li Herêma Kurdistanê belav kir. Di vê ragihandinê de daxwaz ji hikûmeta Tirkiyê û çekdarê pkk dikin nebin sebeba ziyangiyandinê bi welatiyên Herêma Kurdistanê. Yanî sînorî parêzgeha Dahokê bordûmanên balafirên Tirkiyê cihê gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê demeke dirêj e bordûman dikin. Ev jî bûye sebeb ku hejmara gundên Kurdan û Krîstiyanan li van deveran têne valakirin. Der barê vê rewşê tu çi dibêjî gelo? Yanî gundê. Başûrê Kurdistan taybetî yê tên bombardûmankirin mane mane tenê yanî ez dixwazim hinek agahiyekî ha bidim we. Di meh berê Îran, Tirkiya û Sîrya bi dizîka we hev civiyan. Biryar hatiye dayînê heyanî xirabkirina xirabkirina Başûrê Kurdistan yanî zirarê bigînê. Îro mayîna pkk çerçevên Başûrê Kurdistan de piştgirîkirina dijmin e. Yanî pkk li wê derê li wê derê weka pkk jî nemaye hezar nav nav de hene û ew jî li wê derê de koordînasyonên wan koordînasyonên wan. Ez wê baweriyê de me da rast be ew biraderê wekî dibên xweserî û federasyon û hevbeşî û kanton û tampona bira armanca me ev nîne armanca me Kurdistanek serbixwe û azad e li bakurê Kurdistana de hezar problem hene li serê çiyayê Araratê li serê çiyayê Agirî li Dêrsimê Cizîra Botanê hezar kar û xebat heye merî xwe berde nav dijmin wê derê ew bike lê bê xaxa îro tiştekî destketekî wekî miletê Kurd dest xistiye weka otonomî hela herêmeke ne dewlet e jî merî zirarê bidê ez dibêjim eva tiştekî şaş e gerek birader jî gerekî baş vê meselê bifikirin şoreşgerên welatparêz gerekî îznê nedin zirar bigihîje başûrê Kurdistan tunebûna hemû hebûna îro temamiya Kurdistan gi girêdayî başûrê Kurdistan va ye. Rêveberiya başûrê Kurdistan jî gerekî rastî jî rolekî mezin bilîze. Îro taybetî hûn zanin dijmin di Bakurê Kurdistan de heya şaredariyê Kurd wê derê de tîne Tirka dike nav. Belê belê yê du napêr yê Amedê yê Merdînê û yê Vanê ji kar derxistin. Ser navê federasyonê vê jî şermezar dikin. Belê. Em dibên gerek hikûmeta Herêma Kurdistan jî dengê xwe vê re nebire. Yanî vê jî bide hejandin. Yanî gerekî gerekî em îro ewilkarî bidin hemû hêzên netewî ji bo parastin nirx û rûmetê gelê Kurd. Belê, saeta te xweş. Her wiha bo Rojavayê Kurdistan jî siyasetekî heye, îro Rojavayê Kurdistan dixwazin ji Kurda isa jî Kurd lê derketine, ev Erebên çepên FEHŞ bibin di wê derê de cîwar kin. Belê, belê rast e. Tirkiye û Amerîka ji bo avakirina herêma ewle di heftê Tebaxê de li ser sê xalan hev kirin û xebat jî hatiye destpêkirin. Avakirina vê herêmê çi qas dikare aramiya herêmê biparêze û cenabê te çawa pêşwazî li navçeyê aram dike? Bi vê projeyê kîjan alî dê bikaribe pirsê çareser bike? Ew herêma bo aramî yanî tê sazkirin, herêma aramî nîne, dikin bazê eskerî, herêmê hêzekê tê de dirûst dikin, hêzeke dubare bo DAIŞ çêbe, DAIŞ çêbe dîsa û DAIŞ çêdikin, DAIŞekî nû çêdikin, navê wê wê çi be em nizanin, wê carek dinê wê derê, min we re got, yanî wê derê de dixwazin Kurda paqij kin û ji wê derê problemê xwe xilas kin. Her tişt bi dijî me. Siyaseta xelîfeta Tirka heye. Tirk dibêjin em ê sînorê xwe yê Osmanî giştî bikin yek. Eva çîrok e, eva hîkaye ye. Lê Amerîka îro ser çi astî piştgiriya wan dike ez nizanim, lê nizanim ji veke nêzîk de em dişopînin dibînin wekî Amerîka û ew ê va hinek xala de digihîjin hev, gerekî Kurd jî hinek xala de bigihîjin hev. Bangawaziya me PYD re heye, bêrin Pêşmergê Roj derbazî Rojavayê Kurdistan be. 15,000 Pêşmergê Roj îro qewatekî mezin e ji bo parastina Rojavayê Kurdistan. Rojavayê Kurdistan bi hev re em zarê me. Gerîla jî birê me ye, pêşmerge jî birê me ye. Firqê daneynin ortê, em hev re em ê wî çaxî tiştekî bikin. Belê, Em aha nekin, em aha nekin, em ê sibê Pêşberî teşteke şikestî û rûnîn û ew stranê kal û bava bavo bavo bêjin. Kekê Memî bi fikra te hêza sereke ya DAIŞ'ê ji ku tê û heta çi astê ev metirsî heye li herêmê? Hinek şareza dibêjin gel têkçûna vê rêxistinê li ser erdê hemen demê tunekirina wê ya temamî gelekî dijwar e. Tu çi dibêjî? Yanî ev metirsî zû da weye. Ev DAIŞ 1400 sal berê jî hebûye. Ev DAIŞ Îro hetê heger hatiye çêkirin û piştgiriya wê dokumental heye. Dokumental wekî DAIŞ di welatê Tirkiyê de welatê Tirkiyê de hatiye perwerdekirin, hatiye çêkirin. Li welatê Latîn Amerîka de hatiye ça hêzeke hêzeke neyom ne armiya eskerê peretî hatiye çêkirin. Ev DAIŞ her deqê de her deqê de cîkî de kare biteqe. Lîstka Ya navnetewî îro gelekî mezin e xwişka Bêla. Ka navnetewî di wê astê de axa mezin e. Tenê Kurd vê derê de dîsa dubare dikim. Kurd tenê vê derê de çi kare bike? Hemû hêzê xwe yî netewî. Bi taktîkî, bi stratejî bike yek. Bi serî de be, bi binî de be, bi çi avayî be, wî çaxî kurdê xaxay ke. Lê ji ber ku niha qurna sêzda nîne, çarda nîne, niha qurna bîstyekê ye. Qurna bîstyekê Ûris jê re dibê gonka varojênî. Di rewşa niha de şerê navberî duh împeryayê mezin de em nebin qurbanî, em lê îstîfade bikin. Heyanî hûn binêrin wera mînak bêjim çima DAIŞ, DAIŞ divê ez îslamî me, rast e? A kurdê me wê rojê çûne hecê, cil û bergê xwe xwe kirine, piştî de ala Kurdistan û ala Kurdistan rakirine. Tirkiye protesto Mekê kir wekî ala Kurdistanê Mekê de rabîye. Yanî heger yê ney sola min naçim serê wî. Sed mixabin, sed mixabin. Yanî evê me vêya fehm nakin. Partiyê Kurda, taybet ez dibêjim PYD û hêzên roj yanî pêşmergên roj Başûrê Kurdistan em hela nêzîk nabin. Bêlin bira zarê wan bên ser axa xwe û parastina welatê xwe bikin. Yanî îro ev welat welatê wan e. Yê kal û bavê wan e. Ne ku yekê Tirkiyê Sûricê yan jî ji ewê hatiye wê derê rast e gerîla hermetan pê ye. Lê bira ew zara jî bê wê derê kêleka birê xwe bisine. Firqa wan çi ye? Gi biran e, gi yek in. Ti tesirê dilê me nayêşe wekî bomberdûman tê kirinê hezara le însanê me zarê me yê Helay çavê xwe dinyayê re venekirine tên kuştin. Bê xeta. Mixabin, mixabin. Yanî mixabin. Yanî îro em gerekî taybetî Kurdê diaspora, taybetî jî federasyon xer û xebatê xwe bikin, tesîrî ser vê bikin û bêjin xiyanetê re bes. Yekîtî, tifaq û serxwebûn û azadiya Kurdistanê re erê. Wekî cenabê te jî dizane rola Kurd û Kurdistanê ji te jî got pir giring e li Rojhilata Navîn. Hemû perçeyên Kurdistanê ji aliyê rejîmên wan dewletan mafê gelê Kurd tên bipêkirin. Te gelek xweş hêşka got. Bi nêrîna te Kurd çawa tevbigerin? Nêrîna min Kurd, Kurd dîsa dibêjim xwişka Bêlamê jî got Kurd gerekî bên ser mêzekê rûnîn. Yekîtiya xwe yî netewî çêkin. Kurd ji warê eşîretî derên bibin netew. Kurd heya nebe milet nabe dewlet. Saeta te xweş. Spas. Kekê Memê, bernamaya me êdî digihîje dawiyê. Ez zanim cenabê te helbestên xweş dinivîse û dawiya bernamaya me de kerema xwe helbesteke xwe diyarî radyoguhdarên me nakî. Xwişka Bêla ez niha helbestekê we re bixwînim ji ber ku helbesteke esta welatparêzî ya hesret ez we re bixwînim lê dema pêş de bernamek we dinê çêbû ez ê taybet helbestê dinê berdewam giştî we re bêjim. Ser çavan, ser çavan kekê Memê gelek spas. Xwazî wek te bi per bûma. Dîsa wek te azad bûma, zincîrê reş min qut bûna, deriyê hesinî min vebûna, wek te wezê bifirêma nav ezmanê bilind û şîn, per vekira weka şahîn xwe bigiyanda barzan şîrîn, avek vexwara ji ava şîn, dîsa wezê tî bimama, perkê xwe min ê vekira, min ê bayê birûskê ra xwe bigiyanda hezar gola, stran bigota ji derdê dila, avek vexwara ji dûzgûn baba, hêdî razama ber sîngê Fatma. Wey mala te ava be gelek spas bi birêz Memê ji bo ku te dema xwe veqetand tu pirsên me bersîvand di karê te gelekî pîroz e em jiyana te de û di karê te de cenabê te re serkeftinê gelek mezin dixwazin. Xwedê camêrê wek te welatparêz û dilsoz û jêhatî daha zêde bide milet. Çarê Îlonê cenabê te beşdarî merasîma pîrozkirina Mîrê nû ya Êzdiyan Mîr Hazim Tehsîn Beg be, ez oxira xêrê ji te re dixwazim û mîrê me jî bi dil û can cardin pîroz dikim. Xwişka Bêla, îzna we hebe ez dixwazim çend gilî xwe yî dawiyê bêjim. Kerem ke Li ser vê mijara mala mîrî, hilbijartina mîr. Mîr, mîrê me ye, ez hîvî dikim ev ê nezan, ev ê hatine xapandin, ev ê wekî bê hemdî xwe xeber didin, xwe re cihê xwe de rûnîn, hûn şixulê xwe bikin, eger hûn nakin jî malê xwe de rûnîn zirarê nedin. Yê vî şixulê xweyî xwedanê vî miletî hene, vî dînî hene, yê mala mîra tirêx mala adiya kes wan îrin tine xeber de, şêx û pîr û mîr û evana bi min û te yê dinê ve çênebûne, evana kal û bavê me ve hatine qebûlkirinê, îro jî ew ê wê berdewam bike, yanî heger hûn piştgirî jî nakin, piştgirî jî nakin, zirarê jî nedin û zirarê nedin neyên dîstikê, wekî zirarê dubara fermanê heftê pênca neynin serê Êzdiyan. Ji ber ku va lîstkê van şexsên wekî dijatiyê dikin û radibin miqabil û meclîsa çêdikin û nizam çi ku çi dixwazin wê derê nizam çi çêkin, eva serê xwe serê xwe dijminatî kirin na dînê Êzdîtî ye. Ji ber ku dînê Êzdîtî dînekî pîroz e û destpêka dîna ye ya ku gelek xwedawaniyê derbazê yek Xwedê bûye û wir dînê me de divê Xwedê yek e dergah hezar e. Ez serkeftin we gişta re dixwazim gelî taybetî Êzdîxane aha bêjim hûn çavê xwe vekin guh nedin nezana riya xwe rast bigirin û piştgiriya mîrê xwe bikin tirêx mala adiya bikin rihaniya xwe bikin ya ku riya rast dide pêşiya we û Melekê Tawus jî bira perê xwe veke tev temamiya Kurdistan û serxwebûn û arzûriya Kurdistan re we pî bimbarek û pîroz dikim. Zor spas xwişka Bêla. Ez jî spasiya xwe we radiya we dikim. We re serkeftinê em ê her pêwendiyê de bin. We re demeke xweş dixwazim bimînin xêr û xweşiyê de. Guhdarên delal bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoya Teze karê xwe yê îroyîn tewam kir. Mêvanê bernameyê endamê Federasyona Navnetewî ya Diyasporayên Kurdan ya Kurdên Sowêta Berê, Serkarê Rêxistina Dostaniya Kurd û Rûsan Memê Mamoyî, stûdyoya Radyoya Teze re li bajarê Stavropolê ya Rûsyayê li ser xeta telefonê bû. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêwanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.